Destpêkê em xêrhatina we dikin. Me bi nisbê ji me re wek Partiya Yekîtî Kurdistan Sûriya rêxistina Dihokê me sersaxiyê ji malbata Mamosta Mihemed Emîn Abbas re dixwazin û hevalên wî endamên Serkirdatiya Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriya her belê endamên wî. Nûçek diltezîn me duh bihîst koçbarkirina Mamosta Mihemed Emîn Bavê Mizgîn. Ême wek kes jî min ji nêzîk nas kir li Kurdistanê û Duhokê. Kesek mutewada bû, kesek xizmetkerê miletê xwe bû, kesek dilsozê rêbaza xwe bû. Koçbarkirina Bavê Mizgîn di rewşek Wekû îro em tê re derbas bin Rojavayê Kurdistanê û miletê Kurd li penaberiyê li welayê xisaretek mezin e ez karim vê bêjim. Serê malbata wî û serê hevalên wî serê zarokê wî sax be serê we sax be dubare.